Baş şagirtno, dîsa mamoste Kenan bora hêra Fadiha. Mijara me çûyî em giha bûn hejmarê kompleks taybetmendiyê wan hevjimara hejmara kompleks û di çi deme bi cih dikir sadekirinê de. Îro wana me ser hevkêşeya di gira hejmarên kompleks de. Dema çûyî digo vê hevkêşeyê koma komika ra de çare bike. Di ra de me nas dikin hejmarek dam timî pozîtîf e. Lê li vir hejmarê kompleks de dema ku negatîf derkeve dîsa kokjêr heye. Ka mêzên çilo. Li vir mînaka komika hejmarên kompleks de ya ku bi na tîpa ce nîşan dibû. Hevkêşeyek ji pila duyem wek ku me wanê çûyî nas kiribû. A yeksanî negatîf yek e. B yeksanî 5 e. C yeksanî negatîf 3. Rêbaza delta cema hebû ya me jêr digot rêbaza giştî ji hevkêşeyên pila duyem re. Delta yeksanî bî da derxistinî 4 A C. Em her yek bi nirxê wê bi cih kin. 5 da derxistinî 4 hevdanî negatîf 1 hevdanî negatîf 3. Li vir bû 25, li vir bû negatîf 120. Encama wê dawî negatîf 95. Li vir şagirtê me nîrê hêja di ra de em li vir disekinîn. Me digot hejmarek negatîf e delta çare jêr tune ye. Lê di ce de çare jêr heye. Me çilo ji negatîf me dibir me danî 95 ay dam. Ay hejmara ku bi navê nêgeşbûyî dihat nîşankirin. Koka wê 95 hejmara koka wê ne diyar e dimênê koka 95 ay dam bû ay. Çareya yekem x yeksanî negatîf be komî koka delta li ser di do a. Em wa bi cih kin bû negatîf 5 komî koka 95 ay li ser di do hevdanî negatîf 1 bû negatîf di do. Lê milo nahêlin me bigihên awayên cebrî ya ku me par paranê belav kir bû 5 li ser di duwa û koka 95 ay ser di duwa. Li vir şagirtno tiştek bala min ho dikişêne. Çareya duyem ev hejmar ya pozîtîf dibe negatîf. Ev tiştekî tênê bîra me hevjimar. Fe ji ber vê yekê hejmar çareya duyem hevjimara vênakê ye. Ez ê vê deynim x yek ev x di do hevjimar x yek e. Ji bo ez neyim zagonê ji pêşî ve bi kar neyênim. Dibe 5 li ser do hevjimar wek ku em nas dikin hêmaya beşê nêgeşbûyî tê guhertin bû komî koka 95 ay li ser di duwa. Li vê dê dibe têkiliya di navbera kokên hevkêşeya ji pila duyem. Çi hevkêşe ji pila duyem cem hebe? Dema ku du çare jêr derdikevin x yek û x di do ango delta pozîtîf bê dema ez di hejmarê rast de kar kim negatîf jî bê wê demê ku di ce de bê kar tê ev têkiliya di neqeba wa de dibê komkirina herdûka x yek komî x di do negatîf be li ser a sembola is tê nîşankirin. Lê hevdana we dibê ce li ser a tîpa. P tê nîşankirin. Di vê demê de Got kok hazir dane. Wê hevkêşeya çi rengî were nîşankirin wê bê X da derxistinî S X komî P yeksanî sifir. Li vir tiştek bala yekî dikişêne. Ji xwe pirs kim, li vir A hebû. A li vir çû ku dê? B hebû. B çû ku dê? Dema ku ez A derxim, endamekî hevbeş li vir bû B li ser A û B li ser A dibê nêgatîf S ji ber lo me cihê wî de nêgatîf S danî. Dema ku A bû C ser A, C ser A hevdana wa ye li vir bû B. Çi ez çi ji vê rêbazê sûd digirim dema ku kokên hevkêşeyê hazir bidim. Kam werin yekê bi hev re çêkin. Dibê hevkêşeyek ji pileya duyem. Her du kokên wê nêgatîf sê û pozîtîf çar in. Vê hevkêşeyê çêkin. Berî her tiştî ev di hişê min de ye ez deynim. X da derxistinî SX Komî P yeksanî sifir. S zagona wê cem heye komkirina her du konka ye. Divê nêgatîf sê komî çar bû yeksanî yek. P zagonayê cem heye hevdana her duka ye nêgatîf sê hevdanî çar bû nêgatîf 12. Ez werim her duka Di vir de bi cih kim. Bû cem min X dam. Derxistinî S S jî yek bû nêgatîf yek X dema ku qat yek bê ne pêwîst em deynin. Komî P P cem nêgatîf 12 derket. Ez werim vê hevkêşeya xwe çare bikim di riya delta re yan di riya rasterast de dahûrandina rasterast wê dîsa van kokeha bidên min. Dema ku du hevkêşe bi hev re dan min. Yek ji pela yekem bê û hevkêşeyek ji pela duyem bê. Ez ê çilo xwe bigihênim çareyên vê hevkêşeyê. Dema berê de refa nih me dirê bas serwa biribûn. Nû yek jê dikarê nenasekî di riyaya dî de deynê û tu werê di hevkêşeyan dî de bi cih bikê. Çawa? Ez werim her du hevkêşeyên xwe meyzênim, ez ê li ya hesan gerim. Li vir ez dibînim y Sergeha wê yek e. Êk sergeha wê yek e. Di neqeba wa de komkirin e. Li vir ez sûd digirim, ez ji vir dest pê kim hesantir e. Ez warim ji vê hevkêşeyê. Ji hevkêşeya yekem. Y qat pêşiya wê nîne. Ji ber lo zê y neqênim. Y yeksanî nêgatîf di do x derxistinî yek. Ev hevkêşeyek nû jêr deynim hejmara sê. Ev y zê em di hevkêşeya duyem de bi cih bikim. Di hevkêşeya duyem de em ê bi cih bikin. Wê çi dê me? Ji vê dila her wayekê nirxê wê zê li vir deyne. 4x dam wek xwe ma. Komî y dam ango komî vê. Derxistinî sê x, y yeksanî sifir. Vir şagirtên me nî hêjam çi dibînin? Gunenasek tenê ma. Wê demê çareya wê xweş dibê. Ez dibînim hevkêşeya min ne sade kiriye. Ez werim sade bikim. 4x da li vir. Bo ahinga damî yan jî dikarim deynim hevdana du kevana em belav bikin. Lê li vir tiştek heye. Nêgatîf, nêgatîf ez ser vê dimeşim. Ev ya zagonê ye û ev bû endama yekê, ev bû endama diduwa. Li gorî ahinga damî dibê dama vê 4 x dam. Li gorî vê derxistinî di do hevdanî vê hevdanî vê bû 4 x komî dama yekê dimêne yek. Li vir bû komî 6 x dam komî 3 x. Li vir cem bû 4 x dam û 4 û 6 bû 14 x dam. Li vê dê nêgatîf 4x û komî 3x bû nêgatîf 1x ango 1 komî 1 yeksanî 0. Em bînin ku hevkêşeya pileya duyem ji mir derket. Em werin çare bikin. A yek B nêgatîf yek C yeksanî yek. Delta li bibihirin A 14. Delta yeksan B dam derxistinî 4 A C bû cem yek. Çar hevdanî çardeha bû 56. Bû 57 hejmarek pozîtîf e. Em vegerin ji destpêkê de me li vir y bir bû nêgatîf di do x nêgatîf yek. Me di hevkêşeya duyem de bi cih kir. Ma cem 4x dam komî y dam derxistinî 3x hevdanî y yeksanî li bibihirin li vir yek daniye 0. Ma hinga xwe damî belav kir, me kevanê xwe belav kir, me kurt kir, ev dam lê li vir yek bi yekêr diçe. Li vir hevkêşeya bû yeksanî 0. Şagirtino li vir em tiştekî dibînin. De endam tenê di vê hevkêşeyê de man. Wê demê ez karim delta bi kar neyênim ji ber rêk kurttir jêr heye wek me berê biribû em x endamê hevbeş derxin. Ev em rakin em x hev x endamên hevbeş derxin bû x kevan 14 x derxistinî yek yeksanî 0. Bû hevdana du endaman yeksanî 0. Li gorî em nas dikin yan x yeksanî 0 û yan jî x yeksanî yek ser 14. X 0 cem derket ez kîjan hevkêşeyê den bi cih bikim rast e. Ya hesan hevkêşeya siya ye. Hevkêşeya siya de cih kin. Dibê di do hevdanî 0 çû ma nêgatîf yek. Y yeksanî nêgatîf yek. Ez werim 14 bi cih bikim. Ew jî di hevkêşeya siya de bû cem y yeksanî nêgatîf do hevdanî x vir kurtkirin cem heye divê nêgatîf yek ser heft nêgatîf yek em parane xwe bixin yek divê nêgatîf heft û nêgatîf yek bû nêgatîf heşt ser hefta. Ango em bêjin çareyek jê 0 nêgatîf yek çareyan di duwa x yek ser çardeha y nêgatîf heşt ser heft. Di vir de şagirtname çi nas kir? Dema di hevkêşe bi du nenasa cem hebin. Ez xwe ji yekê rakim ji va hevkêşeya de bimênê nenasek tenê cem riya wê kurd bibe. Şagirtê me nî delal lê va gerekê ji wana xwe re çêkin kurd bûn berî em herin ya dî. Ku dema hevkêşeyek ji pila duyem danin. Komika ca de wê demê timî çarejer heye. Lê di ra de dema ku dêlta nêgatîf derdikeve em disekinîn me digot çare nabe. Lê de dema bû ca de nêgatîf jî me di riya hejmara nêgaşbûyî de xwe ji vê pirsgirêkê derbas dikir. Li vir wek em bînin nêgatîf 95 me xist 95 ay da me li gorî wê çareyên xwe derxistin. Li vir têkiliya di navbera du kokên hevkêşeya şpilla duyem de. Lê carna hevkêşeya nadê me li kokên wa didêm x1 x dido. Wê demê dibê komika wan dibê nêgatîf be li ser a. Hevdana wa dibê cel ser a. Dema ez werim vir ez a derxim hev endamê hevbeş dimêne x da. Li vir dibê b li ser a. B li ser a dibê nêgatîf is. Bi hevkêşeyan bû nêgatîf is. Li vir dibê c li ser a bû p. Ev rengê nû ji hevkêşeya min re ye. Ez çi ji vê sûd digirim dema ku çare hazir dan min. Wek mînaka me birî, komkirina va herduka yek da, hevdana wa nêgatîf 12, em werin di vêr de bi cih bikin hevkêşeyan didên. Lê em werin dema ku du hevkêşe bi hev re hebin, ji pilaya yekem jî bê û ji pila duyem jî bi me re hebê. Wek vê mînaka li pêşiya me. Li vir şagirtno, hevkêşeyan hesan di nav wa de ev e. Ji ber çi? Ji ber sergeha y, sergeha x yek e. Û di navbera wa de komkirin heye. Ez karim ji hevkêşeya yekem ji hevkêşeya yekem ez karim ya y bibim yan x. Ji ber ku y qatî wî yek e ez ê y bim. Yeksanî nêgatîf di do x derxistinî yek. Vê hevkêşeyê bi navê sisê zêdime diyar kirin. Min ji hevkêşeya yekê anî ez ê di hevkêşeya duyem de bi cih bikim. Wê demê wê çi dê me? Ez her wayekî bibînim Cihê wê de dibe nêgatîf do x nêgatîf yek. Em werin bi cih bikin. 4 x da me xwe dimînin. Komî y da ango komî nêgatîf di do x nêgatîf yek da. Nêgatîf sê x hevdanî y nêgatîf sê x hevdanî y yeksanî yek. Li vir hevkêşeya em ne sade kiriye, em werin sade kin. Ev wek xwe dimênê. Li vir dirya ahengê damîn de yani bixin hevdana du kevana. Li vir şagirtin em tiştikî dibînin. Li vir nêgatîf, li vir nêgatîf. Ev ya gozagon serê pêk tê. Di ahengê damîn de dibê dama yekem nêgatîf do x dam dibê komî 4 x dam. Derxistinî di do hevdanî nêgatîf do hevdanî yek bû cem kom 4x û komî dama yekê dimêne yek li vir jî bû 6x dam komî 3x yeksanî yek. Em werin hevkêşeya xwe sade bikin. Yek bi yekê re çû. Ev endam û ev endam û ev endam bi hev re ma ev û ev bi hev re. Bû cem 14 x dam komî 7 x yeksanî 0. Bû hevkêşeyek ji pila duyem Lê ne pêwîst e ez dêlta kar bênim ji ber ku di endam tenê me ez ê x hevbeş derxim. X yan heft x li vir dimênê di do x komî yek yeksanî sifir li gorî hevdan yeksanî sifir yan x yeksanî sifir e û yan jî x yeksanî nêgatîf yek ser do. X mer derket ma nirxê y skarim di vir de bicih kim. Yan di vir de yan di vir de. Ya hesan ev e ez herim hevkêşeya siya. Di vir de x min bi cih kir ma negatîf yek, y yeksanî negatîf yek, ev dam x sifir, y negatîf yek. Dema negatîf yek ser duwa bû y yeksanî negatîf do hevdanî negatîf yek belavî do derxistinî yek. Ev vê re çû negatîf negatîf bû pozîtîf bû yek derxistinî yek sifir. Ev çare bi mer derketin. Li vir x negatîf yek belavî duwa y sifir. Vî rengî me wana xwe dawî kir ta wana were bimênin di kêf û xweşiyê de. Spas ji we re.